برێز منالبەری نەهاژی رووسیا ڕاگەهاند بوو کۆ ئەمریکا دخوازە کەیانێکە کوردی لە سووریە ئاوا بکە. گەلۆ تا چ ڕادەیەکی ئەمریکا کار لەسەر vêyekê dike؟ Rêz û silav ji bo rêbaz û xweşevanê rêbaz rastî dergotina Lavrov ke îro berpirsê dîplomasiyeta welatekî weke Rûsyaya werê di îro roj di axaftineke bi vî rengê havî axaftineke Sûriya vê siyasî û dîplomasiya axaftineke weke Ereb tên li ziman bêhtir zaza ji dewleteke weke Tirkî re û Îranê re dixwaze tevlihiyekê teverê diçêkê ji ber bi rastî ew tiştê Sergî Lavrov dibêje di derheqê Amerîka de Amerîka heta weke vê gavê li ser Erbî tiştekî wiha nekiriye. باش برێز منال ئەگەر ئەو یەک ڕاست بە مەرجین ئەمریکا دبەک و وەرە جیبجیکردن وەکو ئەف دانوستاندن بسەر بکەون و مەرجین وان دانوستاندنان ئەوە کۆپەیەدە ji پەکەکە veqete gelo wê ev merc werin cîbicîkirin û peyede wê bikar beş pekeke veqete? Şo pirsa herî giring di vê derê de ya dema Sergî Lavrov Hemîd heyedê seroketiya Ehmed ona Cemîl li Moskviyan yekî ji daxwazê Moskva ev ku fişarekê bike ser vê lematinê de yekrêziya mala Kurd çêne lê bêhtir berê heyedê carek Tirkî bide Şamê û ev hemû helwesta Rûsya dizanîn dixwaze ku levatin di Şamê bê xebardariya Esed okê pir pişdar e. Lê di vê derê de mixabin heyedê xwe jî dike vê nava wê lîstî de wextê ku di eynî wextê bin alîkariya Amerîkî Ewropîya de guftûgoya li ser yekkrêziya mala Tirkiyê bi eynî demê de jî berê xwe bide Moskva û helwesta Rûsa wê fişarê bi kar têne mixabin yanî di vê derê de hezindekî ne piştînin wê ev levhatin انجامê dihebin heta ku lîstînê heyedê dî şêweyî bin heta ku bi zelalî xemdî şereka Kurdî dûr nekebin. باشە. برێز منال ئەگەر دیسان vەگەرن گوتنên Sergî Lavrov wezîrê derveyê Rûsyayê gotibû ku em hemû wêyekê dizanin Amerîka kar li ser wêyekê dike da ku Tirkiye razî bike ji bo avakirina keyaneke Kurdî li Sûriyê. Hevdemê wêyekê niha Erdogan û berpirsên Tirkî gefa encamdana operasyoneke leşkerî li Rojavayê Kurdistanê didin. Gelo ev muadele çawa bi hev re digunce û rast e ku Amerîka kar li ser wêyekê dike ku Tirkiye razî bike? Di destpêkê de nisbetî weke we cîhanî ziman kemîn tiştî şoreşa 2011 û kesên meselê Îsraîlî adî tasma Rûs bû ne Amerîkî. Gerek Sergî Lavrov bi vê derê de wekî dîplomasiyeta Rûsî niha axaftinê xwe vegerandana. Di do bêguman yekrêziya mala Kurd di coğrafiyeta Sûriyê de di Kurdistana dibin destê Sûriyê de ew levhatin guman yanî em hemî dizanin Türk pir yanî heya wan ji vê guftûgûyê heya û çi cara ku rûniştin çê dibe di navbera şandê Kurdî de Amerîka bi xwe yanî tebdîqî Tirka dike di meydênê încam heta Tirkî derê ne û ciware dibêje jî kê yekrêziya mala Tirkiye nebe dijî weke dibêjin Tirkî bê ya emnin qewê Tirkî bê heta rastî Amerîka ê hewl jî kê bidê Tirka weke dibêje razî bike û krêziya mala Kurd ên xeteriyet bê li ser wan evna nedira. Ji ber vê jî kê îro roj wextê got Sergî Lavrov hat ev axaftina hatin bixabin bi rastî sala 1900 û sihî têne îra me bi çawa levhatina Stalîn Kemal Atatürk'a dî wextî de Cemhuriya Sor têk birin ji bo xatirê ku Îranê û Tirka razî bikin bixabin xuya dike lêstiyê Sergî Lavrov siyaseta Rûsa hêjî kê vî rengî berdewam kir wextekî de ku me bawer kir gerek Rûs bêhtir li ser matê milleta û matê derê Kurd rawiştin. باشە برێز منال وەکو شرۆڤەکارێکە سیاسی تو dibîne sînaroya herî nîzik li Rojavayê Kurdistanê çi ye gelo rêveberiyeke hevbeş e an ku operasyoneke leşkerî ye ji alê Tirkiyê?
از بخود بینیم جنها حتی بالجارتنی امریکا توا من الحديث بسير وبيستشاروا الجارتني رمانا يتسقوا هركن زمان إذا نكره هكذا هات ترامب تركب به الجارتني ده أصبح وقت شخص برافي از بينهم ندورة ترامب كاربي صورة بايدن ببيت هندي إيد دغري ده أمديش بلاني تازة بهتر بين انجامدار وقت ترامب لقلو حتى هندي حتى الجارتني حتى ترامب صار هذا السريع أمل إيجابي نسبة السيناريو كلها هذه الشاب وين لما جو إيرو عبد الحميد زاني أنا كسر بروجكت من التمويل مشيني تقدم وجروب بيرد بيشري بروجا إجراء جلالا بدي أصير شيء أنا كسر قدابر بستويا قبول دكي إيرو خطوة دارستان لكن وقف عربي دبيجن بلكي بدها تجابة داويدا جبت والد ديموغرافي للكردستان برهذا ظهرتن قامت بالجي خدنا هزار عرب أكثر دبري مدى أم دواري سياسي دكاري وقاها جبت أم غنبا لكن تربيجي کو یکیتی بسرد كبه لأسبقات زانم حتى جو قنديق دبري تبه اب یکیتی نبدسته تلك وأمريكية وروسا خرابه به بدسته قنديق فرانسيا كتوابه بر أو بهتر دسته باش گلک سپاس جبو میوان من الحسكو شروفكاري سياسي